بردفك كوميتي كوچبرên سرێکانiyê محەممەد حاجۆژ ڕووداوێ رە بەحسا ڕۆلا گرنگ یا هەلکەوت عزیز دکە و دبێژە ji bo koçberên serêkaniyê helkewt kesayetiyekî gelekî giranbuha û biqedir bû. Di demekê de ku kêm kesan dikarî bû rûmala şerê serêkaniyê di sala 2019 de bikin, helkewt bi wêrekiya xwe bû dengê me û êşa me gihand hemû cîhanê. سرێکانیە بەری هەرچی سەرسەغیش بۆ ماڵباتە هەلکەوت عزیز دخوازن و بۆ تۆرا مەدیایە ڕووداوێرە برا سەرێگەلێ کورد و سەرێ هەموو ڕۆژنەماوانێ کورد ساغ بێ. ڕاستیژی هەلکەوت عزیز بۆ کۆچبەری سەرێکانی کەسایەتیەکی گەلێکی گرانبووها بوو ji ber ku direwşên zor û zehmet yê demam koçber bûn êrişên ser herêmê me zor û zehmetî dema ku zarokê me dihatin kuştin li kilekê me bû û ji êş û azarê me ji bo raya giştî par vedikir. Di demekê de ku gelek kes kêm kes bikarmandiwa rewşê zor û zehmete şerê serêkaniyê romar bikira lê wî ji Kerkûkê berê xwe da Rojavayê Kurdistanê rastî jî dilê wî de Kurdistan her yek perçe bû. Diyar bû yanî min çend cara me Tultemir mûyîdî dema ku êş û zehmetiyê xelkê me serêkaniyê romar dikir rastî jî. Ez bawer dikim kesayetiyên vî rengî xesar ji bona gelê Kurd lê gelê Kurd dê doza wî bişopîne careke dînem sersexî ji bo gelê Kurd ji bo malbata wî û tora medyaya Rûdawê re jî dixwazin. Koçkirina hevkarê min helkewt ezîz berpirsê nivîsîngeha Rûdawê li Bexdayê birîneke kûr li pey xwe hiştiye weke niha jî di axaftinê van her du kesan de we dît. Îro ku xelkê serêkaniyê bi hêviya vegera nava mal û milkê xwe ne dîmenên ji kampa serêkaniyê ya li Hesekê nîşan didin ku çawa rojnemavanekî dilsoz dikare bibe beşek ji malbata her koçberekî. Koçberên ku bi hêviya vegera serêkaniyê dijîn, îro ji bo wî rojnemavanî bixemin ku her tim dengê wan digihande cîhanê. Koçberekî di vîdyoyekê de ku li ser ekranê Rûdawê hûn dibînin, ji nava kampê şeva derbasbûyî ev vîdyo girtiye, ji min re şand bi dilekî êş behsa helkewt ezîz dike. Dibêje ew li kwî derê milletî wî bi êşiya li wê derê amede bû. Ev hevok bi tena serê xwe kurteya jiyan û xebata helkewt ezîz e. Rojnemavanê ku kamîre û mayka xwe xistibû xizmeta mirovatiyê de. Koçkirina dawiya helkewt ezîz berpirsê nivîsîngeha Rûdawê li Bexdayê ne tenê li qada medyayê lê herî zêde di dilê koçberên serêkaniyê de jî êşeke mezin li pey xwe hiştiye û xemgîniyeke kûr. Ev kampa serêkaniyê û em serzaviyê ji malbata helkewt ezîz dixwazin rojnemavanekî girkî hêja bû jîr û zane bû milletî kwî de êşiya û wê de hazir bû û silav û rêz ji milletê Kurda gişîre û taybet re ji malbata helkewt ezîz re.